Bihar e, hûn dizanin Rojavayê Kurdistanê jî di bin barana biharê de ma. Ez ji Efrînê bigirin heta bi Dêrikê, Dêrika Hemko baran hebû. Li gelek cihan zîpik bariya. Zîpik yan jî li hinek cihan jê re dibêjin teyrok. Cihê ku teyrok, zîpik lê ket ew zevî wêran bû. Li gorî Rêveberiya Xweser Teyrok yan jî zîvpikê ziyan gihandiye 5 heta 60,000 donim zeviyên çandiniyê yên 20 gundan. Meselen li Cizîra Rojavayê Kurdistanê herî zêde baran li ku derê bariyaye? Li Dirbêsiyê baraye. Bariya barîna baranê li Dirbêsiyê jî 68 mîlim bûne. Li Dêrikê 32 bûye. Li hinek cihan jî ji ber barana zêde lehî rabû. Xelk ji malên xwe derneketin û riyên ku xerab bûn jî, ji xwe li Rojava rê gelekî xerab in, li wan riyan, li ser wan riyan çûn û hatin jî çê nebû. Hinek dîmenên ku hûn li vê derê bibînin, xelkê bi xwe ji me re girtine, ew dîmen şandine. Hinek zevî bi temamî wêran bûne, xwediyê wî zevî ji nava zeviyên xwe hem dîmen ji Rûdawê re şandine, hem jî tê de axifiye. Hebê ji xara mistirin ya û xwe bine bala xwe bidê. Ji doh ve li hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê baranek zêde dibare û li hinek cihan ji ber baran û teyrokê ziyan gihîştiye zeviyên çandiniyê û berhemên dexlûdanê. Ev zeviya Îdrîs Temê ya li gundê Aliya yê Dirbêsiyê ye. Ev 18 saet belkî bêtir. Li gelek gundên Dirbêsiyê, Serêkaniyê û Zirganê wek vê zeviyê ziyan ji teyrokê dîtine. 120 donim erdê bam hebû. Bi rastî do saet 5 û heya do şeş berî fitara fitar û teyrokê me rabû û jêr bên zîpik. Bi rastî jimareke gelekî mezin bû xuya bû. Emrê Xwedê bû lê zeviyê min tevayî bin erd kir. Hevserokê Komîteya Çandiniyê li Zirganê Selman Oso got, Teyrokê ziyan gihandiye 50 heta 60,000 donim li zeviyên 20 gundên navçeyê. Barîna barana zêde elektrîk jî li ser hejmareke gundên Dirbêsiyê qut kiriye. Ev do asfa dewla bû. Gundê Dirbêsiyê gundê Seferê de ya. Heşt neh dîlek ketine giş kesine. Avayê. Avayê ev xeta sifêra tê. Va sê li vir in. Bi da bi siya. Ev giş kestin ev dîlekana. Li gor Rêveberiya Xweser ji doh ve heta îro beriya nîvro li Dirbêsiyê rêjeya herî zêde ya baranê bariyaye ku 68 mîlîm bûye. Piştre Til Hemîs 63 mîlîm, Qamişlo û Tirbespiyê 48, Til Koçer 42 û li her yek li Amûdê û Dêrikê 32 mîlîm bariyaye. Ji ber barana zêde li Reqayê banê bazara Keskayetiyê jî ketiye xwar û ziyanên madî gihîştiye hinek dikan û otomobîlên li wê bazarê. Li Kobanê jî barana zêde astengî ji bo riyan çêkir. Li Efrînê ti ziyanên baranê nebûn. Li navçeyên Bab û Cerablusê jî ji ber barîna barana zêde li hinek cîhan lehî rabû. Li gor keşnasiya Sûriyê barîna baranê du rojê din jî berdewam dibe, egera çêbûna lehiyan jî heye.